Çewa kursiyên Dihok dê hêne dabeş kirin? Dabeşkirina kursiyên Dihok li dû sîstemê Santlîgo bo hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê bizanin. Sîstemê Santlîgo, dahênaneka bîrkarî ya zanayê Feransî Santlîgo ye. Bo dabeşkirin û jimartina kursiyên Civata Nûnerên Iraqê, sîstemê Santlîgo dê hête bikarhînan. Dabeşkirina dengên lîstan û lanan ji yek point heft dest pê diket û paşî dabeşî sê, pênc, heft, neh, 11, 13, 15, 17 dibît û eger kursî gelek bin dê her dabeşî jimarên tak bît û dê ji hevdê derbas bît. Bi giştî ev sîsteme di berjewendiya lîstên mezin de ye. Lez Media dê dengên Dihok bo hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê yên sala 2021ê wek nimûne bo şirovekirina sîstemê Santlîgo bi kar hînît. Dengên layenan li hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê sala 2021ê li Dihok bi vî rengî bûn, Partî 261543 deng, Êgirtû 81144 deng, Êketî 25040 deng, Newey Nûê 19292 deng, Sosyalîst 1911 deng, Serbixwe û layenên dî 7074 deng. Dengên lîstan dê hêne komkirin û paşî dê bi vî rengî hîne dabeşkirin û destpêkê em dê dengê partî dabeşkeyn. 261543 dabeşî yek point heft yeksan e bi 153848. Dabeşî sê yeksan e 87181. Dabeşî pênc yeksan e 52308. Dabeşî heft yeksan e 37363. Dabeşî neh yeksan e 29060. Dabeşî 11 yeksan e 23776. Dabeşî 13 yeksan e 20118. Dabeşî 15 yeksan e 17436. Dabeşî 17 yeksan e 15384. Bi heman reng dê dengên êgirtû dabeş keyn. 81144 dabeşî yek point heft yeksan e 47731. Dabeşî sê yeksan e 27048. Dabeşî pênc yeksan e 16228. Dabeşî heft yeksan e 11592. Dabeşî neh yeksan e 9016. Dabeşî 11 yeksan e 7376. Dabeşî 13 yeksan e 6241. Dabeşî 15 yeksan e 5409. Dabeşî 17 yeksan e 4773. Bi heman reng dê dengên êketî dabeş keyn. 25040 dabeşî yek point heft yeksan e 14729. Dabeşî sê 8346. Dabeşî pênc yeksan e 5008. Dabeşî heft yeksan e 3577. Dabeşî neh yeksan e 2782. Dabeşî 11 yeksan e 2276. Dabeşî 13 yeksan e 1926. Dabeşî 15 yeksan e 1669. Dabeşî 17 yeksan e 1472. Bi heman reng dê dengên newey nûê dabeş keyn. 19292 dabeşî yek point heft yeksan e 11348. Dabeşî sê yeksan e 6430. Dabeşî pênc yeksan e 3858. Dabeşî heft yeksan e 2756. Dabeşî neh yeksan e 2143. Dabeşî 11 yeksan e 1753. Dabeşî 13 yeksan e 1484. Dabeşî 15 yeksan e 1286. Dabeşî 17 yeksan e 1134. Em dengên sosyalîst û serbixwe û layenên dî dabeş nakeyn, çunku ew deng gelek dikêm in. Noke temaşey encamên dabeşkirina dengên lîstan bikin. Kîj jimare ji hemûyan mezintir e dê kursiya êkê bet û paşî duwim jimare dê duwim kursî bet û heta her 11 kursî bi vî rengî dihêne diyarkirin. Kursiya êk bo partî, kursiya duyê bo partî, kursiya sêyê bo partî, kursiya çwarê bo yekgirtû, kursiya pêncê bo partî, kursiya şeşê bo partî, kursiya heftê bo yekgirtû, kursiya heştê bo partî, kursiya nehê bo partî, kursiya dehê bo partî. Kursiya yazdê bo Yekgirtû. Wate eger hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê yên sala 2021ê bi sîstemê Sant Lîgo hatibane encamdan ji 11 kursiyên Duhok partî da heşt kursiyan bet û Yekgirtû da sê kursiyan bet û layanên dî hîç kursiyek nedibirin. Lez Media.